Êvar baş, bîner û guhdarên berêzên Badînan Saetîn êvara Badînan xoşhalîn careka dê em hûn geştine fêk û du ji bo pêşkêşkirina bernamê hewe êvara Badînan. Bîner û guhdarên zor berêz xeleka Evrûkep mêvandariya mamostayê zor hêja mamosta Aram Baxleteyî mamostayê zankoyê û çavdêrê siyasî yan şilûvekarê siyasî mêvanê êvara Badînan e. Babetê me yê Evrûke anehiya Xwedê dê bi rûyekê akademî mamostayê zor berêz dê bi me behsê rewşa siyasî ya Herêma Kurdistanê ketin. Dê em behsê hindê keyin ka boçî rewşa siyasî ya Herêma Kurdistanê enî di van qonaxa de hemiya de tê perî. Vê gavê di kîjan qonaxa xwe de ye rewşa siyasî ya Herêma Kurdistanê? Boçî layenên siyasî yên Herêma Kurdistanê gelek em bêjîn bi hîrî, bi hişyarî heta pêngavekê tavên bo lêknêzîkirinê. Ew pêngave jî gelek gîr û dibît û gelek miştomir jî tête ser heta ew pêngave tête havêtin. Rewşa siyasî ya Evrûke çend dixwazî te hindê ku em li ser vê rêkê biçîn û her êkê ji me banek û bagurdanekî bîtin û û ev lêkdîrbûne hebîtin. Dê behsê hindek em bêjîn lêdwanan jî keyn ewên ji layê layenên siyasî ve têne em bêjîn diyarkirin ser ragihandinê. Çend bûyne egerek ku layenên siyasî sera wan lêdwanên hindek berpirsa berdewam lêkdûrî hebît. Hekî na heke tu sehkê ye em bêjîn serokan ya va layenên siyasî bîtin rewş eve nebît. Lê hindek kesên wekî me ku çi ji babetî nezanin rabûyne û hindek lêdwan dayne cade jî pê şilqandiye û wekiriye ku layenên siyasî yên serekî jî şerm ji xwe bikin ber xatira wî lêk nêzîk bibin. Jimareka di jî ya pisyarên wekî vana me ya hey dê hêne giftûgû kirin. Mamostayê berêz, tu gelek bi xêr hatî ser seraser çaxa evrû bû êvara Badînan. Spas bo mêvandariya we. Zor zor spas. Mamosta em dê behsê rewşa evrû kekeyn. Herêma Kurdistanê evrûke di kîjan qonaxa xwe de yan em bijîn layenên siyasî evrûke Herêma Kurdistanê biriye kîjan qonaxê de bo em bijîn rewşa siyasî ya herêmê bi giştî li ser astê herêmê û di heman dem de çarçovê em bijîn welatên derdor jî. Bi rastî rewşa siyasî ya Herêma Kurdistan evrûke tê radborîtin. Em ne behsê babetekî înşayî dikeyn me vêtin hindek peyvê serintrakêş bi kar bînîn. Belê bi rastî ev qonaxe qonaxeka hestiyar e. Werçerxaneka mêjoyî de Kurdistan diborîtin. Evrûke projên jêkcidayê li naverast heyn. Hêzên siyasî yên Kurdistanê bedaxewa eve kilîlka babetê me ye evrûke û em hindî ser baxvîn her dê li dor vê kilîlkê zivrîn. Layenên siyasî yên Kurdistanî berjewendiya bilind a Kurdistanê destnîşan nekiriye, berjewendiyên xwe yên hizbatî yên zal kirîn ser berjewendiya bilind a Kurdistanê. Ev berjewendiye dabeş kirîne di navbera projeyên herêmî û projeyên nîvdewletî ev ê di ev rûke ev devere di nav re diborîtin. Ji ber hindê em dibêjîn ev qonaxe ev rûke qonaxeka geleka metirsîdar e. Nexşerêgeyek layenên siyasî yên Kurdistanî berhev nekiriye bo wê pêngavê eva ev rûke di mîdyaya de tête gotin berevdewletbûnê. Berevdewletbûnê vê di nexşerêgayekê ron û aşkera hebîtin. Heta nûke me çi nexşerêgayê di ron û aşkera nînin sereray Hindek lêdwana vê têne gotin di nav mîdyayê de bes demê ez behsê nexşerêgahekî dikem, ez behsê wan peywendiyên komkî dikem. Ev ê layenên siyasî yên Kurdistanî hemiya kom diketeve li ser berjewendiya bilind a Kurdistanê ku dibîtin berî çend saleka çi bi nivîsan çi bi Di lîqayên telefizyonî dan radyoyê de me bas li hindê kir bîtin Kurdistan pêtivî hindê encûmenekê bilind bête damezrandin ew encûmenê bilind encûmenekê siyasî bît berjewendiya bilind a Kurdistanê destnîşan biketin. Demê ev çend deme nebîtin Kurdistan ya di qonaxeka metirsîdar de diborîtin û hawlatî nizanîtin layenên wî yên siyasî di berê wî kî veden anku bo sala Kurdistanê berê wê li kî ve Û eve girifta ji hemiya mastira eva evro ke em vê gêleşoka siyasî de li Kurdistanê de dijîn. Ji layekî dî ve peywendiyên siyasî di navbera partiyên siyasî yên Kurdistanî de peywendiyên normal nînin. Ev peywendiye biryarên siyasî têne dan dibîtin ew ew layene wê di biryara siyasî den ew bi xwe bi xwe xwedanên wê biryara siyasî nebin. Wekî min berî nûkê jî îşaret pê day Hemî bibine beşekê ji projeyên jêk cida berjewendiya Kurdistanê dabeş kirbîtin ser van proja, ji ber hindê em evrûke Kurdistanê di vê rewşê de dibîn eva evrûke em tê de. Cenabê te destê xwe dana ser du xalên gelek giring, ew xwe hemî giring bû lê yên ku bo min bûyne cihê serincê. Hemî layen, hemî mirov, hemî civak dibêjîtin rewşa siyasî he zor hestiyar e, evroke rewşeke zor hestiyar e, bêtin hêdî hêdî serederî digel bête kirin. Çawa em bêjîn pambiyekê nerm û heta dîmayeyê ciwan û rêk û pêk e, wisa rewşa siyasî hestiyar e. Lê cenabê te temam jî kir. Bi wê çendê ku evroke layenên siyasî berjewendiyên xwe pitir divên ji berjewendiyên gel û welatî. Yanî xewna xelkî bi çi ve bît, heker layenê wî yê siyasî ew ê ku ew dibînîtin qudwe ye û û qîbla wî ye, berjewendiyên xwe ser bêxîtin ser yên welatê xwe hemiyê. Ev e çi layenekê siyasî ye wisa fikir diket. Bi rastî ev e rengvedana civakê Kurdistanî ye. Ew civakê Kurdistanî ew ê ev ji mîdya ketî heta nuke neşiyayî çi çêket ku ummetekê dirist biketin. Ew ê ummetê hinde tiştêt hevbeş hebin ne parçe parçekirî bî ser binemal û ser eşîret û ser navçe û ser devera ev her rengvedana vî civakî ye. Bi rastî gelek cara em gazindaşlanên siyasî yên Kurdistanî dikin, em ji partiyên siyasî yên Kurdistanî dikin. Ez wek mamostayê Partiyên siyasî ê li zankoyê li gel qutabiyên xwe vê gengeşê dikem. Ne berevanî ji partiyên siyasî yên Kurdistanî ez dikem. Bes her civakekê hebîtin kak Bilbil ê reng ve desthelata wî ya siyasî rengvedana civakî bi xwe ye. Bes rexna me ser partiyên siyasî yên Kurdistanî çi ye? Partiyên siyasî yên Kurdistanî hewl naden evî civakî ji qonaxa paşkeftinê berev qonaxa pêşkeftinê biben. An ku ez bi ramaneka dî bêjime te di berjewendiya we de ye civakî hosa bin û civak hosa hizir kedin çunku ew nûke bo ew layenên siyasî yên karîger ew ê li pêşiya civakî ew ê serkêşiya civakî dikin ew şên kartêkirinê ser raya giştî bikin çunku civakekê neyê hişyar e neyê têgehiştiye civakekê paşve maye. Her demê ev civake hişyar bît, pêş bikevît, hay ji xwe hebît, têbigehît, ev partên siyasî yên Kurdistanî dê şêne li gel civakî çin an dê mîne li pişt civakî. Evan parta bi qenaeta min metirsiya hindê heye ku neşên li gel pêşveçûna civakî biçin û tirsin bimîne li pişt civakî û her qonaxeka nî pêtivî hizreka nîye, pêtivî partên siyasîyê nîye, pêtivî gorankariyên seranseriyê nîye. Ji ber hindê ev rûke partên siyasî yên Kurdistanî Wê micazefê nakin ku civakî berevpêş ve bibin. Bes li ser pisyara cenabê te, civak bi xwe civakekê paşkevtiye, civakî bawerî ê bi nîbûnê nîne, kes nîne serkêşiya nîbûnê biketin, fe tebîî dî derencamê wê ev e bîtin. Zor baş e. Hinde cara, ne hinde cara, hemî cara tiştek heker gelek berteng bû dê peqît. Wextê peqî jî bî dengekê mezin lê bêt, Bîrbêneka mezin jî lê bê. Yanî dîf wê peqînê ye û dîf wî tiştî ye ew ê ku peqîtin. Heker, heker civakê kurdî peqî yan tu bêjî dê peqît, dê ew rojehêt ku li wê paşkeftina heta vê gavê em tê de hişyarbûnek hebît, êk qurincîkekî lê bidet, êk bêjtê aveka tazî pêda biket, vî xelkî rakete ve wekî cenabê te dibijît. Hîn tu bêjî ew roje bêt ku xelk ji wê nivistinê, ji wê nehişyariyê hişyar bibît. Çimku heker pisyar ji min bike ez ê bijime te gelekî hişyar im. Bo çi hişyar im? Cîhan hemî jî li ber destê min e. Çawa ez hişyar nînim? Seht keme filan tiştî û filan Facebook min heye û filan yanî hemî tiştê ber destê me em bo çi ne tişyarîn? Heker hişyar jî bûyn dê çi deng li me hêt? Bi rastî min şêwazê pisyarkirina te Hîvî û umêdek dengê te de dît ku hîvî û umêda te ew ev civakê hişyar bît û ew civakê ne hişyar ji ser wa hîvî û umêda tu hizir dikey ku hişyar e. Nexêr civak ne hişyar e. Eger civakê hişyar bîtin civak nîneratiya raya giştî diketin. Raya giştî ez dibêjime qutabiyên xwe teman dem de dibîn ev nîv reklamek bît ez bi xwe di vî bernameyê de bikim. Ez mamostayê raya giştî me li zankoyê teman dem de mamostayê partiyên siyasî me. Ez dibêjime qutabiyên xwe raya giştî qanûnê pêstir e. Raya giştî ji yasayê pêstir e. Raya giştî ev civake heger civakekî hişyar bîtin erê ev kawdanêt ev rûke Herêma Kurdistanê tê de dijîtin kawdanêt normal in. Seroberê hawlatiya serobereke normal e, yariya siyasî bi şêwazeke normal bi rê ve çîtin, kanê ev raya giştî, ev kî nîneratiya vê raya giştî diket, ev va givaştinê bixte ser van layenên siyasî. Ku ji yasayê pêstir bîtin desthelata ji hemî desthelata bilindtir raya giştî ye. Ew raya giştî bo ji heta nûke neşiyaye van hemî layenên siyasî bînte ser cadeyekê em bêjîne wê cadê cada Kurdistanî berev berjewendiya Kurdistanî. Ji ber hindê em dibêjîn ne pîvî û umêdê me ne xêr civak neyê hişyar e, hişyariyê mercêd xwe yê teyn, hişyariyê pêngavên xwe yê teyn, hişyarî di navbera şev û rojeka de naçêbîn û bedaxewe ez li vêrê bêjme te ez ne wek miteşa em bêjme te bes evê hişyariyê gelek wexit pê divêt ne ewe eva sibahî tu ji xew hişyar bî tu dibînî civakê te yê hişyar bûy em pê tivî gelek pêngavên dîne heta hişyarî dirist bibîtin. Yanî 26 salê di hukimraniyê yan pitir ji 26 sala çi kêmtir çi zêdetir çarêk ji sedê ya hukimraniya Herêma Kurdistanê Heger civakek hişyar nebît, serkirde hatin û çûn û yên me nav lê nayî serkirde hatin û çûn û serbor hatin û çûn û û karesat hatin û çûn, civakek hişyar nebît. Em pêtivî 20 û çend salê dîn e heta em hişyar bibîn. Ewa min gotî ku dê êkser hişyar bît, bît ew jî li me negirî. Çimku min boçî ew îna bît hinde car ev nimûneyê teyn civak êkser yêt hişyar bû. Yanî yê dîtî zulmek lê hate kirin, hate kirin, hate kirin. Wekî nav lê hatiye nan biharên erebî yên çêbûyîn, biharên niza çê çêbûyî şev û rojeka de. Welatê aram û bê kêşe. Dibînî resen kêşe jê çêbû civakek peqî ku şinî dengê nerazîbûnê lê derket. Pisyar ew e yanî boçî di vî maweyê de em çênebûyîn û me 20 û çend salê dî divêt heta em ji vê xewê hişyar bîn. Rastî pisyarê te hemî wekî pisyarê berî nû ke ev pisyare hemî jî gelek çeq jê çin. Carê de ez êkêke bersivê bidim. Zor car. Me pêdivî bi çend sala heye em neşin vî tiştî destnîşan keyn eve di rêveçûna mêjoyê de çi salên destnîşankirî nînin wek jimare em bêjîn. Çunku wekî Ewropa sedan sala ya man çerxên tariyatiyê de. Em neşên bêjîn em pêdivî çend sala ne. Ya dî bîtin ez Bes ez bo te bes kivanekî bide min. Yanî ew salê ku Ewropa ma çerxê tariyatiyê de bît ev serdemê vê gavê nebît yê lezê, ev serdemê vê gavê nebîtin yê têgihiştinê, ev serdemê vê gavê nebît yê ku ev rûke tiştek li vêrê çêbû dîma dinyayê zanî ka çi li vêrê çêbû. Rast e bes ew tiştê li vêrê çêdibît û dîmahîka dinyayê dibînî tu gulê dibîtin hemî wekî yek tê de hizir nakin. Wekî Trump û Ivanka çine Siûdiyê kabrayekî Emrîkî wekî kabrayekî Ereb nasehkete wê ziyarê. Vêtin em sehkeyne astê têgehiştina take kesî li cîhanê hemiyê. Ne em hizir keyn li YouTubeî de kabrayekî Emrîkî çawa hindek rîdana dibînît ez û tu jî xwe dibînît. Ez û tu wekî kabrayê Emrîkî hizir nakên. Ez û tu wekî kabrayê Ewropî hizir nakên. Ez û tu wekî kabrayê Efrîqî jî hizir nakên. Me hizr û bîr û boçûn û dîtinê ji yek cidayê teyn. Ji ber hindê beşê di wê ji pisyara te careka dî bibûre bi cara êkê tu mêvan dikê bes ez vê carê ji dê gel te hev dij bi min dîtinê de ew kêşe nîne hev dijiya xweş e. Ew nimûnên ew nimûnên cenabê te bi hezkirî şev û rojeka da nebûyne. Bihara erebî heker em bên sehkeynê bi data bi jimare berî hemî welata li kî ve rabûye li Tûnisê rabûy. Tu sehke Tûnisê kanê jimara wan kesên înternetê bi kar tînin çend ji sedê bûye? Jimara wan kesên bawernamên bilind heyîn çend ji sedê bûye? Jimara têgehiştinê ew xelkê nexwendewarî li dev çenda kêm bûye çend ji sedê bûye? Ev hemî tiştekê kelekeyî ye an yê terakumî ye pêk ve kom bît kom bît kom bît heta dîma hîkê Şinîka bi gehîtin. Li Kurdistanê hêşta em negehiştine wê qonaxê. Bedaxewe hindî gelek mîdyakarên dilsozên wek cenabê te hesken xwe vê çendê qane kin ku em ê digehiştine qonaxa têgehiştinê. Bes ez ji royê akademî ve bêyî wek Kurdistaniyek hizir bikim. Ez dibînim hêşta em negehiştine wê qonaxê. Em pêtivîne bigehîne wê qonaxê. Hêşta dengderê me Pitir sera eşîreta xwe aciz bîtin ji parta xwe ya siyasî. Dengderê me pitir sera axayê xwe aciz bîtin ji serokê hizba xwe. Dengderê me pitir sera navça xwe aciz bîtin ji Kurdistana xwe ya mezin. Ev parçeye ya mezintir lê hatî ji wekî em bi erebî bêjin ciz'i li nikmeyê meztir lê hatî ji kullî, ji hemî buwara de. Evan îşkaliyata heta hemiya em çareyekê bo bînîn. Şinîka em dê behsê qonaxa gehiştinê kin. Nûke eva dî hemî xewn in, hîvî ne, nivîsan in û hêşta ewa xewna kar bû divêtin. Kê kar kiriye bo vê çendê? Çend partên siyasî di karîger bûne? Bi rastî civakê dinyayê hemî de kî dişitin civakî berevpêş ve betin an civakê sivîl? Û li devera me me civakê sivîl yê aktîf nîne ev rastiyek e. An jî partên siyasî û desthelat. Partên siyasî û desthelat di berjewendiya we de ne berev pêş biçin ew ne dihazir in berev pêş biçin şila şilayê hizrî ve û Bît şilayê. heke hizir kire berev pêş jî ve çû bîte metirsî ser wan yanî xalê lawaziyê bêne diyar kirin. Tekîd heker ev civake berev pêş ve biçîtin wextê partên siyasî ji qonaxekê berev qonaxeka dî çin vêtin ew parte Serkêşiya qonaxa guhartinê biketin ya nîbûnê biket. Eger ne, çi mecalê şikê tê de nîne. Eger ne dê parteka dî ya siyasî cihê wê girîtin. An hindek partên dî yên siyasî dê cihê van partên siyasî yê nîgirin. Ji ber hindê ez ê dibêjim civakê me yê Kurdistanî em vêtin kar bikein ne bi tinê me hîvî û umêd hebin û ev karkirine vêtin em li zankoyê kar bikin, vêtin em li civakê sivîl Wê pîça heyî eva mecalê aktivîtiya tê de hey em kar bikein, em xelkekî hişyar bikein, berî hemî tişta em bo diyar bikein. Em jêyatiya xwe an întîmaa xwe ji bazinê, binemal, eşîret, navçe berfireh bikein bo umet. Welat, dewlet. Her demê em hizir kein em hemî, ez li vêrê kabrayekî li Xaneqîn em ummetekîn çi ferq û cêwazî di navbera me de nînin. Me her duka welatekî hey navê wî Kurdistan e, em ev ummete li ser vî welatî di berev dewletekî çîn navî dewleta Kurdistan e, hingî me civakekî hişyarî hey. Hindî bazinê me yê jêyatiyê bazinekê berteng bîtin em hizir bikein ser Binemayê eşîret û binemal û navçe û hizbeka siyasî naçi bît evro ke em bîn me gelek gencê hey bînîtin parta wî ya siyasî gelek giringtir e ji welatê wî gelek giringtir e ji Kurdistanê ji ber hindê heta nûke jî ser van hizr û bîra em neşeyne berjewendiya bilinda Kurdistanê diriz bikein heker me dît ba welatê me ji hizba me Giringtir e wê gavê em daşîn li berjewendiya bilinda Kurdistanê gerhîn. Her kî hikmî biketin. Ez dibînim ne berawirdiyeka geleka adilane ye ez Kurdistanê bi Emrîka miqarene bikim. Bes tinê bo ronkirina Bi kê miqarene kîn pa? Tinê bo ez ê vê nimûnê bêjim paş dê ême wêriş. Tinê bo ronkirin Berjewendiya bilind a Emrîka destnîşan kiriye çi parta siyasî li Emrîka hikimraniyê biketin hindek prensîpên serekiyê hene dibêjinê prensîpên Emrîkiyan. Prensîpên Emrîkiya çi ne? Ew girêbesta civakî ye eva Emrîka li ser hatiye damezrandin. Kesê maf nîne vê girêbestê bi helweşîntin îlle careka dî ev girêbeste bi wî şêwazî bête helweşandin. Ke rengvedana nerazîbûna raya giştî bî ser girêbesta kevn û û daxwaza diristbûna girêbesteka nî bikein. Em Kurdistanê bi kîrê berawerd bikein bi rastî her cihekî bi xwe bi tenê tête berawerdkirin. Her cihekî kawdanê di xwe yê heyîn, her cihekî barê xwe yê siyasî heye, barê xwe yê ekonomiyê heye, barê xwe yê civakiyê heye. Li dî va kawdana ev ev civake Tê de cîtin vê tinşlayê zanistî ve em seredestiyê serederiyê li gel van kawdana dikên ev ê cihok tê tê de çî. Heker me behsê hindî kir ku heqîqet fere civak we biketin ku layenên siyasî lêk nêzîk bibin û yan em bêjin rewşa siyasî neya aram e aram bikin. Bes heker pisyara civakî jî bikey bîtin gelek ji civakî di razî ne. Yanî xelkek yê razî ye ser eva heyî. Xelkek palpiştê vî laye ku hev dijiya layet layenê dî biket û herwasa bo layenê dijî tometbarkirina vî serkirdeyê gel serkirdê dî, xayînil qelemdana vî digel yê dî. Civakek yê razî ye. Yanî vê gavê dibît gelek bêjine min û te hîn belaşê daxivin bira ma çi qusîrî li me ye. Ratib halê hikûmetê ev e dê wisa bîtin. Rewşa siyasî bira manê filan kesê xelet e ma nebîtin goyê xwe bide te bê van kesê dî heta rast bîtinê kes ji vî filan em nava nabînin da ser me hesêb nebî kes ji vî baştirî ne hema ev heye û piştî wî dinya hemî ber avê de çû. Hîn xelkekî razî ye. Boçî xelkekî razî ye ji tirsa hizba xwe ji tirsa xerabtir lê bêt yanî gelek cara dê pisyar kê mamostayê berêz tu dê bêjî ev rewşa ne ya dirist e û ne ya aram e û heta dîmoyê dê biçe te ê bira heker vê gavê te xwe livan te rewş xerabtir lê kir nê dê yekê dî hê vî kimbaxtir e çend mirov xwe li hêviya wî kimbaxî bigirît ewê ku xelk lê behs dikin yan jî boçî xelkê razî ye. Ê bi rastî civakê paşkeftî. Ev civake ew in ev ê neşên mucazefêt rêveçûnê de bikin pêngava berev pêş pavêjin. Eger careka dî em zivirîne mêjûa Ewropa kengî Ewropa pêş keft. Demê Ewropa mucazefe kirî û ji Ewropa derketî û çoy dinya iktîşaf kirî. Çoy keşwerên dî yên dinyayê dîtîn û ji nîka rewşenbîriyeka dî dîtî û ji bilî em behsê şoreşa nîbûna dînî bikeyn û şoreşa pîşesazî bikeyn û şoreşa ronahiyên Fransî bikeyn van qonaxa hemiya de civakê me yê Kurdistanî ew kesê razî bîtin her çende ez bînim her kesekî ji civakî an ji desthilatê bi xwe yê razî nîne bes her kesekî ji wî beşî yê razî ye ew ê nîneratiya wî diket an ew bi xwedîka xwe dizanîtin. Yanî dibînin û kevê gavê hemî lan hemî cemawer yê ji hikûmeta herêmê nerazî ye. Hemî civakê ker nû ket û rapirsiyekê bike ez tu hizrê da me rêjeyeka geleka bilind nerazî ne ji hikûmeta herêma Kurdistanê. Bes heker heman dem de tu bêjî tu ji kîj parta siyasiyê razî Herêk di parta xwe ya siyasî destnîşan ketin. Eva haletekî gelek neyê tenduristî ye. Çimku çawa tu ji hikmetê hemiyê neyê razî, bes nefsî wextî de tu ji hizba xwe ya siyasî Hizba te jî gel wê hikmetê yan sebebê kêşê hizba te ye. Çi çi guman tê de nîne. Hizba te li gel hizbên dî ev beşe hemî dikevne êk hikmetek jê dirist bîtin. Bes her êk Tavê te hikmetê bes heman dem de ji hizba xwe ya siyasî razî ye. Eva wekî çi ye? Eger em hizra xwe tê de bikeyn. Wekî Quran dibêjtin kullu hizbîn bîma ledeyhîm ferîhûn. Her kesekî keyf xweş e bi wê ewa hizba wê ser. Înna wecedna abaena ala ummetîn û heta timamatiya am. Ev e me bab û bapîrê xwe li ser vê dîtîn, ser vê hizrê dîn xwe em şiwa çê em şiwa çêtir nizanîn. Hemî gava ev civakê hosa berevpêş naçîtin. Civak vêtin xwe amade tiştên nî, bo gorankariyên nî. Ew civake ev ê paşkeftî bîtin, mirovê paşkeftî newêrîtin berevpêş biçîtin. Ew mirove heta heke tu biçî babetên geşepêdana mirovayetî ewil pêngav dê çi bêjte te? Dê bêjte te vêtin tu mucazefê bikî. Vêtin tu di jiyana xwe de berevpêş biçî. Heta deh salê dî ez û tu li ser vê kursîkê rîniştî bîn em dê cihê xwe de bîn. Bes vêt em pêngavê pavijîn. Em rabîn, em kar bikin bo van gorankariya. Ve civak heta nûke em dibînî bi rastî civakê me yê Kurdistanî civakeke pêtivî gelek karkirinê ye. Ev civake heta nûke bi rastî bi rastî ez mubalaxê nakim heke ez bêjim ev civake bi xwe nizanî çi divêtin. Em xewna bi xalê xwe vedibînîn û babê xwe vedibînîn û duhî vedibînîn û mirovê xwe vedibînîn. Ev civake yê hatiye dabeşkirin ji hindek egerê di mêjûyî. Ji hindek egerê dagîrkeran, egerê ji xireka mastir, ji egerê partên siyasî yên Kurdistanî. Partên siyasî yên Kurdistanî yê wekirî ev rûke bajêr û bajêr di navbera wan de. Ne ya xweş bît. Ne ya xweş bîtin an jî ev. Yariyeka tête kirin em ê serê ku didpeqînîn. Tekîd. Yanî ev. Yarî em ê bêjinê yarî. Yariya tête kirin serê yanî xilas dîmahî ke. Bêguman. Fe ev civakê wisa pêtivî hindê em kar li ser bikin. Em an di prosa siyasî hemiyê guhorîn û ev e wekî çawa Emrîka hatî piştî 2003 û sîstemê hikimraniyê li Iraqê Sifrê dest pê bikey nebe. Hemî guhartî an jî civak vêtin sîstemê siyasî û civakî û aborî bi guhorîtin. Rastî me ya pêxweş nîne em wek Kurdistanî çi dagîrker bin desthilata me ya siyasî biguhorin her desthilata me ya siyasî ya çawa bît her kî bîtin çi baskê çepê ji xira çeptir çi baskê rastê ji xireka rastir li dîv tesnîfa partên siyasî hikmî li me biketin me ew kese pê xweş divêtin pitir ji kesekî dagîrker bêt guhor nêbikin. Îzen vêt em çîne bijardî duwê. Bijardî duwê çi em ser civakê xwe şol bikin. Em ser civakê xwe dê çawa şol bikin me li vêrê mişkîleka diya kî dê şol ketin. Mamostayê zankoyê dê şol ketin. Ma ker mamostayê zankoyê şol kir ba heta vê gavê da me berhemek hebît. Yani em nabêjin şol neket bes da me hebît berhem yani. Ez dibêjim te ka kî şol ket û bo çî dê şol ket û çawa nekî şol ket. Mamostayê zankoyê şol ket. Mamostayê ayînî şol ketin. Kesên Rojnamevan şol ken. Kesên civakê sivêl şol ken, rojnamevan şol ken. Ev her çar kes e. Ka were kî ji van her çar kesa Masderek heye xwe pê xudan ketin bêyî piştbestinê li ser desthilatê biket an parteka desthilat biket. Yanî çi? Yanî me hêla naverast an tebeqa li wusta eva mujtemaata berev pêş ve dibet me nîne. Me nîne. Îzen heta hindî tu min bi xudan key, hindî tu moçey bideye min, hindî ez bêm destê xwe li ber te dirêj kem. Çi cara ez neşêm ji rênmayê te bi derkevim. Civakê me de me rewşenbîrê serbixwe nîne ku serbixwe yeka aborî hebîtin şêtin xwe bi rê ve betin bêyî mineta çi layanê siyasiyên Kurdistanî. Me mamostayê zankoyê heye bi şêtin teheddaya fişara hemî layanên siyasiyên Kurdistanî biketin. Me mamostayê ayînî heye. Ez dibînim Kurdistanê Di kesek havête desthilatan di hafta parteka siyasî ya Silêmaniyê û ew bi xwe li Duhokê. An kabrayekî Silêmaniyê di hafta parteka siyasî ya ya ne desthilat bîtin Silêmaniyê. Em ê behsê çi dikin? Em ê behsê demokratiyeteka pir pir dikin. Ne demokratiyeka seranserî dikin. Em ê behsê azadiyekê dikin Tu hindê azadî wî bazineyê de eva tu tê de tavêye dijminê wê hizba siyasî ya ne Rika berê wê. Ka kerem ke pavêje ya xwe. Tekîd. Li vêrê em dê çawa şên hêleka naverast çêkin, kanê ne, firsêt karî çi ne evê di xelkek şêtin bêy hikûmet. Em heke bên sehkeynê mêjoya vê ez nizanim ez wextê te Ne zor can e, zor can. gelek dibem an ne. Heke em sehkeynê em zivirine mêjoya vê deverê em tê de jin. Em zivrîn behsê Rojhelata Naverast bikin ke Kurdistan beşek ji vê Rojhelata Nave. Em zivrîne mêjûya kevin em sehkeynê Aristo dibêjîtin xelkê vê menteqê azad ji deyik nabîtin. Xelkeke heza bendatiyê heye an ya ubûdiyetê heye. Bi rastî ev çende dibîtin boçûneka regezperêz bîtin. Bes heke em bên sehkeynê şirovekirineka zanistîtir Marks û Engels tên den ser babetekê dibêjine Nemat el-Intac el-Asyewî. Kanê evê manteqê çawa alemê xwe bi rê ve biriye û boçî alem ew axiftina Aristo dibêjtin ew çawa şirove dikin. Boç alem pitir ya nêzîkî ubûdiyetê ye, bendatî ye ku kesekî azad û serbixwe bîtin. Bêjt hemî gava jê derê di avê Li vê devera em tê de dijîn li bin destê desthilatê bûyne. Wekî jêderê avê li bin destê desthilatê bîtin. Ew hezaretê li vê menteqê hatîne avakirin hemî hezaretê piştbestina wa li ser kiştokalî bûye, li ser zîraetî bûye. Wê gavê tu nabîye beşekiş wî civakê bi şêtin xwe bi xwedan ketin eger desthilat avê nede te de. Ji ber hindê em dibîjîn xelkekê vê deverê ne azad ji deyk nebûye, hindek kawdanê bi ser de çûyn, yê holê hatiye heye mihtacî desthilatê bûy. Wextê mihtacî desthilatê bûy, wextê wî pêtiviyatî bi desthilatê û harîkarî û piştevaniya desthilatê hey, yê bo desthilatê xwe bin emrê wî bîtin. Em bîne ser vî demî. Tiştekî dî evrokeyê hey beramberî Namat el-Intac el-Asyewî an beramber axiftina Aristoyê evroke em dibêjînê dewleta rey'î. Dewleta rey'î çi ye? Wextê dewletek hebîtin bes piştbestinê ser samanekê siroştî biketin, ew samanê siroştî hemî destê desthilatê de bît, desthilat wî samanê siroştî difiroşît, desthilat wî pareyê welgirî, desthilat wî pareyê dabeş ke. Wekî xwe. Dê çawa te kesekê azad û serbixwe hebîtin û çavê wî li kanê desthilat dê çi beş dete wî, dê çend dê dete wî ji vê dabeşkirina ji vê serwet û samanê vî miletî tên. Ji ber hindê rastî ez gelek cara rexnê li wan şirovekirinê sade yê serveserve dikem kanê boçî me civakekê azad nîne boçî me civakê vêt em zivrîne reh û rîşala. Wextê tu neşî hêleka naverast çêkê, tebeqeka wista çêkê, hemî civaka kak bilbil ev ê di pêş ve çûyn, tebeqa wista yê di pêş ve birîn, hêla naverast yê di pêş ve birîn ku ew şên piştbestinê ser xwe bikin, ewa minet bi desthilatê nîne, wextê te minet bi desthilatê heye, tu babetekê siyasî an yê ekonomî an yê civakî an yê ayînî binvêsî, çavê te yê lê ka desthilat çenda ji te razî ye, çenda ji te nerazî ye. Zor baş. Em dê peywendiyekî wergirin biraderek ji mêj e ser hêlê, paşî dê vegerîn. Kak Azad êvar baş. Serçavêd min kak Azad. Fermo bira. Zor spas. Serhatna mêvanê doktor berêz bike. Zor zor spas. Fermo. Rêzdar. Kak Bilbil doktorê hêja gelek bi aliyê zanistî ve behs dike. Belê. Bes min vê destpêkê amaje bi du tiştê girîng bide. Belê. Wekî doktor amaje pê kirî. Yanî zanayek dibêjit êkî ji eyûbê demokrasiyetê ew e ku bê tu guhê xwe bideye kesekên netêgihiştî jî. Dengê hey, exîrê ew deng dide. Yanî tu tu neşê çi mana doktorekê camîe ye yan kesekê akademî ye êk dengê nabe te tu deng. Xala duhê ew e min vêt amaje pêkem ser bi nisbet Herêma Kurdistanê û partiyên siyasî. Hemî dunya bi re'yê min ê rêketî ku muadelekê bîrkariyekê biçîk dihînim, êk zayîd êk keve dû. Hemî dunya mutefiq e bes li Herêma Kurdistanê sê ye. Eger xelk waî bidin, nahiya akademî hîn zir biket wekî doktor amaje pê kirî, hinda prensîp biteyn ku ne ez şêm berjewendiya hizbê xwe û ne kesekê dî jî şêt berje ew merceh e, ew ewê berî çend sala hatiye dana. Bes partiyên siyasî maşallah wekî ez çi bêjim min ne bit nabe yanî bi defa ew e wekî min muadeleya iqtisadî eger xelk vêt waî bit wekî muadelekê bîrkarî wergirit ku êk zayîd êk ke bi dû sê nîne cewabê nede min bê tu bixînî tu nexînî alimeka dî jî dibêjit kak bilbil bijit min şiya bi edîlekî hizar sanaya qenaet pê kem bes bi hizar edîla min neşiya nefamekî qenaet pê be bikem. Doktor amaje bi xalekê dî kir nisbet re'yê am ku îxtîsasa wî ew e. Ez dibînim hebûna van dezgehên here mezinên ragihandinê xelkê welê hatî wekî berêzê te jî amaje bi pisyarek bo doktorê berêz kir gelek muhîm bû. Nûke wesayîl gelek in. Pêdivî nake hizbek kesek mixataba min biket. Google çi lê bidey heye. Yanî bo nimûne ez behs bikem. Bes xelkekê elimkî wekî doktor amaje pê kir yê berhevkirî. Baştirîn nimûne Bilbil ez tekîd im jî û ger rêz û îhtîram da li 2005 ê destûrê Iraqê referandûm rapirsî ser hate kirin here rapirsiyekî navendekê ekademî belkî datayê min xelet bin ka sefa çend xelik xan sobayî jî rapirsî bête kirin ser serbexoyîbûnê dê bi ser cada gileyî kes nexandiye nexandiye ku çi tê de ye. Dija eve muşkîle ye yanî wekî min destpêke amaje bike wextê cebhe jî da te çek nebitin Te vê tu qiyade muxataba hizba xwe bikey, xelkî we tewîye, vê tu xwendewar. Vê wekî min amaje pê kirî kak Bilbil, eger xelkek ne waî bit belê, wekî min amaje pê kirî êk zaî dûr dest pê ye û ger rêz û îhtîram de. Zor zor spas kak Azad. Kak Azad êk ji biraderên berdewam e û parêzerekê Berinyas e li parêzgeha Silêmaniyê. Cenabê te baş guh lê bû ka çawa behs kir yanî ya bû min bûwe cihê hemî taban bes ya êkî ew e ku divêtin tu guhê xwe bide nezanekî jî bît ew nezane tiştekê ew nefame ew ê ku çi ji babetî nezanî tu êk peyva xwe da hişyariyekê bide te emrê xwe xirê mirov ser kar ket wekî dapîr û bapîrê me gotiye me bikete guhark aha wisa bikete guhê xwe û yên din jî gelek bûn ku dibîtin yanî di vê rê de siyaset siyasiyê di me layanên siyasî wextê dibêjte te êk zayîd êk tu bêj yê du jî bes tu şerm bike yan tu newêrî ne şerm bikey newêrî çinku li def wî sê ye tu jî dê bêjî yê sê tu neşê bêjî yê du ka ji te ve heke te got du dinya xirab bû û gelek tiştên din jî behs kir. Bi rastî li vêrê dîsa me îşkaliyeka merifî ya geleka mezin a hey. Em wextê dibêjin kak Azadî jî bi supasî ve îşaret bi hindê de bêjtin êkiş xirabiyên demokrasiyetê vêtin tu guhê xwe bide kesekê nezan jî. Demokrasiyetê bi kêrwana êtin. Her çende vêrê ne cihê hindê ez bêjim ez li gel vê boçûnê me, ez li gel vê boçûnê nîm ev e babetekê dî yê Zanistî gelekî kîr e û pêtivî gelek gengeşê ye. Bes wextê em dibînîn di demokrasiyetê de ku ya fere tu guhê xwe bide kesekê nezan jî, aha li vîrê careka dî em diêyne destpêka babetê xwe ew kî ye hez ket ev kesê nezan bibine du û sê û deh û sed û hizar û bi sedahan hizaran. Û rey hebît. Ew kî ye hez ket ev kese her yê nezan bîtin. Li vê rê careka dî em tên dibêjîn partên siyasî yên Kurdistanî bi erkên xwe yên serekî beramberî vî civakî narabin. Ew kesê nezan wextê tu bêjiyê wekî kak Azadî îşaret pê day êk zaîden êk yusawî sê ew kese bo te baş e yê nezan Tu nabêjî êk zaytê ku sawîsê du we ne bi te ye ne bi wî ye zanist we dibêjîtin. Bes wextê tu kesekî dîrî zanist key, dîrî têgehiştin key, tu mêşkê wî dişoy, tu hindek hizr û bîr û boçonê dîv berjewendiya xwe ya berteng dike di serê wî de, li vî serdemî bo te baş e civak wekî te hizir biketin çimku te çi hizrê pêşkeftî nînin û her hosa tu dê Serkerdayetiya vî civakê paşkeftî key, çimku civakê pêşkeftî pêtivî hinde ye ku kesên pêşkeftî bera wa biçin, ewa berev wan. Arasta biben evê pêşkeftinxwazî tê de diyar bîtin. Ma te dîtiye li civakekê paşkeftî an civakekê muhafizkar hizbeka çep bi ser ketî. Boçî Hizba Şûî ya Kurdistanî geleka lawaz e evroke li Kurdistanê? Çimku hêşta xelkek hosa hizir ket ku wextê tu navê Şûî tînî yanî tu behsê dijminatiya Xwedê dikê, tu behsê dijminatiya Quranê dikê yanî Xwedê nîne. Kesekî dî neşêt gengeşê li gelekî şûî biketin. Belku heger tu bêyî felsefa markîsî bixînî, tu sehke ewan prensîpên dadperweriya civakî ev di markîsiyetê de hin çêbî çi felsefa de nebin. Çêbî çi felsefê dinyewî de nebin, ez şêm bêjme te belku yê di ayînî jî de nebin. Heta wî raddeyê markîsiyet felsefeyeka berkeftiye ya ji hejî ye. Bes ev civake ev ê te nevê têbigehîtin. Te nevêtin Bizanîtin dadperweriya civakî ya dirist kîşk e. Dadperweriya civakî dîv têgehiştina xwe li dîv berjewendiya xwe li dîv plana xwe tu bike di serî de çi ye? Wê gavê bi tekîd tu divêtin guhê xwe bide kesekê nezan û di berjewendiya te de kesê nezan zêdetir lê be. Zor baş. Ev e ji wê xemxoriyê bû a cenabê te bo hindê ku civak me divêt hişyar bî, divêt civak rolê xwe bîn. Çimku heta vê gavê dibît hizb û layanên siyasî rolê xwe nedît bît, heker bîtin rewşa me jî ev e nedibû wekî ya xelkekî. Em dê heyne ser vî demê mayî ser hebûna hizba û hizba li Herêma Kurdistanê bûyerên çêbûyîn ku bû lêk nêzîkkirinê. Boçî pisyar ew e, boçî layanên siyasî Hind em bêjîn lez nînin, wek ku ereb bêjin betî in, heta pêngavekê tavên wext çît, dê pitir ronkem, dilê xelkî disojît, heta bi hêviya û xewna dibînin, heta gelê kom bin, bît dê mirin û çin jî bûyer çêbû, ê ku di nedît û di gelê kom nebûn jî yanî ev serkirdên êkê yên ku sedeha cara xelkî peywendî bernameyê kiriye em li ciha jî dîtîn. Heke te vêt kêşe çareser bît belê hema bila serkirdên êkê yên hemî hizba gelê ku di rûyn nexarê kêşe dê çareser bît. Boçî pêngav wisa batî in? Boçî gelêk narûyn nexarê? Boçî her êkî heder heye heker pêngavekê çû sîngî Ya şwî ve wî şikestinekê dê xwe paşeroja da û paşeroja dengdanê çimku li def me roja dengdanê paşeroj e. Ê bi rastî evê çenda cenabê te bi hez jêkirî du egerê serekiyê te. Êk, ev partên siyasî neşin biryarê bi lez biden lê nêzîkbûnê bi lez biden çimku biryara siyasiya gelek layanên siyasî yên Kurdistanî ne li Kurdistanê ye. Eva rastiyek. Eva metirsiyeka mezin jî nîne ji bilî rastiyekî. Tekîd metirsiye. Me li destpêkê gotî Kurdistan ya di werçerxanekê de diborîtin. Ya di qonaxeka hestiyar re diborîtin. Kurdistan ya berev dewletbûnê ve çîtin yan berev paş çît eva heyî jî ji dest bidetin. Em ê di navbera van bijarda de. Xala duwê. Boçî ev lêk nêzîkbûne zîka naçibît bo wextê te îşaret pê day gelek ya bi heder e gelek ne ya bi lez e. Boçî? Ya êkê min got biryar li dev gelek layanên siyasî nîne. Du, baweriya we pê ku du naêtin. Nebûna mitmanê di navbera partên siyasî yên Kurdistanî de ku her parteka siyasî ya Kurdistanî bê guman dizanîtin rikabera wê eger pê çêbî sibahî wê partê Dê halva şî Zor can. Kivanekê bide min bibûre. Yanî heker baweriya min bi te nehê tu ez û tu em dibêjîn em birayê êkîn û layanên siyasî kurd hemî biran e û av axiftina gelekê te yên rastî yanî heker baweriya min bi te nehê tu tu kurd û serkirdê hizbekê û ez jî her wekî te serkirdê hizbekê pa çawa dê baweriya min bi êkî hêt madem biryara min destê min da nebîtin ez neşêm biryarê bidim yanî ev e çi cûrê tefkîrê ye çi cûrê rêvebirina welata ye Heker baweriya min birayê min nehêt lê baweriya min bi welatekê dît hêt ka em bêjîn cîranê min e yan jî hema cîran jî nîne. Ev e çi cûrê têgihiştinê ye? Ne cûrê têgihiştinê ye, cûrê berjewendiya ye. Partên me yên siyasî hêza xwe ji welatiyên xwe nawelgirin, ji axa xwe nawelgirin, ji layanên derekî weldigirin. Ji ber hindê ev e tiştekî gelekî normal e, nik min ebed ne cihê serincrakêşê ye. Nik min eber ne tişteke sersorman bo min diriz bibîtin. Wextê hêza te ya girêdayî bîtin bi hêzeka derekî ve ne bi hêza gelê welatê te ve bîtin, ev e dê tiştekî gelekî normal bîtin. Ev mitmane di navbera partên siyasî yên Kurdistanî de nîne. Çunku em dibînîn partên siyasî yên Kurdistanî çi tiştên hevbeş li gel ê ku du nînin heker tu nemay ew pişkek ji berjewendiyêt min jî nema. Çi cara partên siyasî yên Kurdistanî neşiyayne berjewendiyêt xwe kom kene serik ku mana wa bo ê ku du gelek ya fer bîtin, mana wa di berjewendiya ê ku du de bîtin. Em me gelek nimûneyê tên min nevêt nava bijim, bes partên siyasî yên Kurdistanî kar yê kirî ku rikaberê wî nemînîtin, ku bête helweşandin, ku ji gorepana siyasî ê bi derkevîtin. Ji ber hindê ev layene evê metirsiya hindê ji rikaberê wî li ser hey ku nemînte di gorepana siyasî de dê hêzê ji layenekê derekî welgirîtin. Ev layene jî Dê ji layenekê diyê derekî welgirîtin ku da balansa hêzê diriz bibîtin û dewletên herêmî yên rex û dorên Kurdistanê gelek bi zîrekî, gelek bi şarazayî vê yariyê bi rê ve diben û balansa hêzê çêdiken navbera partên siyasî yên Kurdistanî de û hemî gava ev pisyara te kirî, ev pisyara geleka giring eva boçî em bi lez nînîn li projeyekî gelekê di berjewendiya me de. Boçî em bi lez nînîn berev pêş biçîn. Ha ev balansa hêzê ya hatiye diristkirin ji layanên derekî yên herêmî we naketin em gelek bi lez biçîn çimku layanek bo vî layî dikêşîtin û layanek bo vî layî dikêşîtin wekî çawa erebanek hebîtin bi dîv du sê çar hespa ve bît her hespayek bo rexekî biçîtin erebane Demîn te cihê xwe de nebû layenekê destnîşankirî dê çîtin. Ha qeyrana me a ji xirê mesir evroke li Kurdistanê eve ye. Layenên siyasî mitmane pêkûdu nîne, layenên siyasî piştbestinê ser hêzên derekî diken, çimku layenên siyasî êşa mezina wa hemî ew e, çi berjewendiyê di hevpişk li Kurdistanê nînin û eve rastî cihê gelek gelek nexweşiyê ye, cihê gelek metirsiyê ye, em tirsîn ev roke eva hatiye avakirin hemî gorî berjewendiyê di hizbiyê di berteng bibîn. Zor baş. Em dihîne ser babetê rojê û ku berî du sê roja çêbûy. Tiştekê ne xweş bû, em bêjîn Xwedê jê razî, her serkirdeyekê bimirîtin û biçît, ne Şêral Mistefa Xwedê jê razî bît îşala. Lê bi koça wî û bi wefata wî Bît gelek ji xelkî wisa hizir kirbîtin, her çende tiştekê gelekê nexweş û diltazî ne, belê mirov bêjît ya Rebî Xwedê ev mirove mir hema bila ya Rebî Xwedê yanî xelk hû lê hatiye. Belku hema bi mirina wî jî ev layene lêk nêzîk bibin. Cenabê te wekû mamostayekê zankoyê tu dibînî ew lêk nêzîk bûne û ew diayên me bi xwe hin kirî çimku em welatekîn gelek ji re tête gotin. Em karê me bi duaya yê bi rê ve çît. Hîviya kiryar, kiryar wekî layenên siyasî çend betî in kiryar belku betîtir bîtin. Yanî duayê me sergirt yan ne? Bi rastî careka dî em bijîn Xwedê ji hemî serkirdên Kurdistanî razî bîtin, Xwedê biheşta xwe ya berîn şad biketin. Kesê nav Şêrwan Mistefay mir. Bes kesayetiya wî hêşta nemiriye. Vitin em ferqê bikeyn navbera kesekî û navbera kesayetiya wî hêşta berhemê wî yê may. Hêşta hizr û bîr û boçûnêt wî yê may. Hêşta qutabxana wî ya may. Ne em hosa hizir keyn ku kesek çû û xilasê balansê yariya siyasî roja dî hate guhartin. Belku ev rû ke em sehkeynê kanê evên piştî wî tên. Çend hatîne perwerdekirin li ser hizr û bîr û boçûnêt wî û çend di berhevin li dîf wî arasteyî biçin ew ê Navşêrwan Mistefayî bi wa destnîşan kirî. Li şnîka em dê biryarê deyn ser wê çendê ne hema kesek mir layenê wî yê siyasî bû layenekê dî yê siyasî çimku ew keseyê hatî ser projeyekî yê cida bû ji Hizba Dayika Êketî Niştîmanî Kurdistan û piştî hingê Jêkcidabûnên hizirî yê hebûn. Ser van jêkcidabûnên hizirî evên dîtina wa bo rêvebirina Kurdistanê û bo gelek babetên diyên jêkcida hindek kesêt ava kirîn. Erê ev kesêt hatîne avakirin bi mirina Navşêrwan Mistefayê êkser hatine helweşandin an em pê tivî hindê ne em sehkeynê kanê dê biryarêt wa çi bin, kanê dê berev çi araste çin, kanê dê Karîgeriya wa li ser cadê çend bîşnîka em vê biryarê bideyn. Bi rastî ez di wê bawerê de me ku kesek cihê Navşêrwan Mistefayî nagirîtin bi karîzmaya wî, bi hemî backgroundê wî yê rewşenbîrî, yê siyasî, yê xebatê, bes mena wê ne ew e ku Navşêrwan Mistefayî çi hizir û bîr û boçûn. Ne belavkirîne hindek kesê dî ser wa hizr û bîr û boçûna ne avakirîn. Vê tem sehkeynê kanê dê kartêkirina wa li ser cadê piştî nemana nav Şêrwan Mistefayê çend çi bît şinîka em dê wê biryarê din. Û ez hizir dikem madem nav Şêrwan Mistefa kesekê kes neşê cihî bigirî dibîtin vê qonaxa veguhastinê nisbetî bi zava goran ne kesekê bi rê ve betin bîtin Encumenek vê çendê serkêşiya wê biketin heta maweyekê dî heta diyar bîtin kanê dê berev çi araste çin. Pisyarê dê beyne ser hestî. Hekere bi saxbîna Newşîrwan Mistefa, Partiya Demokrata Kurdistanê û bizava Goran lêk nêzîk nebûn. Bi mirina wî dê lêk têgihiştin digel kê bît? Pirtûbalavî pitir çênabîtin em bijîn tewcîhkirina pisyarê de bo layenê êkê yê rêvebirina wê hizbê wê bizavê û heta dîmayê. Ê bi rastî ev edmîn te ser wan pêngava evên têne havêtinê diyariya siyasî de piştî nemana nav Şêrwan Mistefa. Em bînîn ev bizave dê çenda ê girtî bîtin. Ê Merc nîne em bêjin dê a pirt û belav bîtin. Carê da sehkeyê nekanê dê çi çê bîtin. Bes bes serederî dê digel kê bît? Yanî wextê bi saxiyê serederî digel êkiş mirova bû serederî nehate kirin. Êca çişwî çişwî ew tiştekê cuda ye. Bes vê gavê dê serederî digel kê bît yanî? Bi rastî em neşên vê biryarê bidin. Bi zava goran dê vê biryarê detin. Bi zava goran Bes merem pê yanî bi zehmettir lê nahêtin ev serederiyê. Heger xweş bû layenê partî jî bît yanî dê êdî dê serederiyê digel kê kir. Bi rastî ez neşim wê biryarê jî bidim. Me neşim bijim dê ê bi zehmettir lê hêtin an dê asantir lê hêtin. Ez ê dibêjim vêt em sehkeynê ka şêwazê rêvebirinê dê di bizava goran de çawa bîtin. Hişta wesiyeta Navşêrwan Mistefayê hemî birgêt wê diyar nînin. Hişta em nizanîn bizava goran 40 bere çi biketin? Dibîtin hindek pêngav bêne havêtin yê tine çaverêkirî. Heta em va tişta nebîn em neşên biryarê bidin bêjin dê çend lêk nêzîkbûn çêbîtin di navbera Partî Demokratî Kurdistan û Bizava Goran de an dê çend lêk dîrbûn çêbîtin. Û bedaxewe jî ez bêjim ev biryare bi diristahî 100% ne biryareka Kurdistanî ye. Çunku projên cida me yê li deverê heyîn. Îran serkêşiya projeyekî diketin. Tirkiye serkêşiya Projeyekî diketin. Hatina Trumpî bo deverê û dirustkirina bereyekî Sinnî beramber Îranê. Projê Îranê evê dest pê diketin ji Tehran têt û ji Diyala û ji Selaheddîn û Şirgat û Şingar û çîte Sûriyê û heta digehte Avaspiyê ve projeyekî stratîcî ye. Gelek layenên siyasî yên Kurdistanî tê de beşdar in. Li virê ne em bêjin layenekî siyasî Kurdistanî xizmeta Îranê diket an layenek xizmeta Tirkî diket. Her layenek Çimku baweriyayê bi rikaberê wî naêtin xwe bi hêz têxîtin, bi rêka Îranan xwe bi hêz têxîtin, bi rêka Tirkiya hemî sehdkene berjewendiyên xwe yên hizbayetî yên berteng ji ber hindê berjewendiya Kurdistanê ya hatiye piştguh havêtin. Dibînî nûke dibêjî filan layenê siyasî caşê Îran e, filan layenê siyasî caşê Tirkiye. Ez dibêjim em vêtin akademîtir sehkênê kes caşê kesê nîne. Her yek sehdketê kanê berjewendiya wî li kîrê de bes pisyara mezin ya hestiyar ya milyon dolara ev berjewendiye berjewendiya hemî herêma Kurdistanê yan berjewendiya Hindek mirovê destnîşan hindek kiriye. layenê siyasiyê destnîşan kiriye û erê pisyara ji vê giringtir ev berjewendiye ne ya hevdij e li gel berjewendiya bilinda Kurdistanê. Aha ve ne pisyarên serekî ev ê divêtin Ew em ew tu em digel çend bikin. dostê ji dil e ew yanî. Tekîd ev e çi dostaniya ji dil û ne Belê ji dil yani kat bilbil ekîd mirov saketê di peywendiyên siyasî de nîne. Em serederiyê li gel berjewendiya dikin. Çend ev berjewendiye hevpişkin, çend layenekî siyasî şêtin xizmeta te biketin. Noke wextê em dibînîn giringî dana hindek dewletên destnîşankirî an bereyê sinnî bo herêma Kurdistanê xwe babet ew nîne ku babetekê bi atîfê ve girêdaye. Ev rû ke em ê behsê hindek berjewendiyên hevpişik kin çunku bereyekî dî yê şîiyê hey. Baş e ev bereyê sunnî panêl kî ve bû wextê Enfal bi serê me hatin û wextê kîmya baran hatine kîmya baran kirin û û bi sedeha hezara keç û jin û cihêlêt me hatine berzekirin. Ev rû ke em ê behsê hawkêşeyeka dî dikin. Xoşbextane Kurd jimare ne di vê hawkêşê de heger Kurd hêza xwe kom kene serek. Û dê Kurd şên gelek destkefta bi dest xwe veînin eger arastê xwe destnîşan kin. Û eger Kurd bêjine xelkî me çi divêtin. Ne nûke vê gavê. Dewletî ez wê bawerê da me eger bête Kurdistanê. Biçît gel Partî Demokratî Kurdistan birînte xarî, biçît gel Yekêt Niştîmanî Kurdistan birînte xar, gel Bizava Goran birînte xar, gel Komela Îslamî birînte xar, gel Yekgirtûya Îslamî birînte xar, êk pisyariş her pênca biketin biştê we çi divêtin. Ez bawerim dê pênc bersivê jêk cida welkirîtin û ha mişkîla me ya mezin ya divê çend. Zor baş. Dîma hêk pisyar li cenabê te bikim. Yanî gelek cara dê bînî di ragihandinê de Kesan hene xwe bi serkirdên hizba dibînin yan em bijîn berpirsên mezinên hizbê dê bînin ne serkirdê êkê yê hizbê serkirdên hizba dibînin û berpirsên mezinên hizbê ê ku du zî tometbar dikin yanî wî pê baş e hindî berekê mezin yê dî biweşînî tu yê dî pê baş e hindî berekê mezin bibeşîn ema tu sehke serkirdê êkê hizbê Bît bû çûna wî ew nebît û dibît gelek cara jî da di şerma vê ragihandina wî ku êdî tometbar kirî neşêt hinde pêngava pavêtin. Evê pirt û belavîyan, evê lê nezanînê çend wekiriye ku wez'ê siyasî yê Herêma Kurdistanê hat roja ev rû keda bîtin. Kes ziman halê kesê nîne hema her êkê hat em bêjîn lêdwanekê det û her êkê hat her tiştê vêtiniyê diket û dibet. Bi rastî êkê ji babetê min kiriye Îşkaliya xwendinê an jî qeyrana xwendina babetê raya giştî li zankoyê ew e me çi rayên giştî yên seranserî li Kurdistanê nîne. Ev e êk. Me hindek rayên giştî yên pirt û belav li ser nawça û parta û kesa hatine dabeşkirin yê heyîn. Civakekî hosa raya giştî nebîtin ya seranserî ya pirt û belav bîtin, civakekî paşkeftî bîtin. Ev serkirdên siyasî yên cenabê te îşaret pê dayî. Evî civakî îstîxlal dikin, evan corên lêdwana den ku şebiyeta xwe pitir lê bikin nav vî xelkî de. Bi tenê çi meremê dînî nin van kesa ji bilî hindê ku ewa divêtin xelkek sehkin û kevê gavê. Kak Bilbil em dê bazinayê meztir vekin dê sehkeyne Iraqê. Zor. Et nav Şîa da kî bi ser kevît? Yê ji xireka tundrewtir beramberî Sinna. Nav Sinna da kî bi ser kevîtin? Yê ji xireka tundrewtir beramber Şîa. Nav Kurda da kî bi ser kevît? Ev ê bara pitir behsê neteweperestiyê diketin dijî neteweyekê dî ke netewê Ereb e li Iraqê. Nav bazinî biçîktir lê bike were di nav partên siyasî yên Kurdistanî de ew kadirê êketiyê pitir tavête partî ew pitirê li pêş, ew kadirê partiyê pitir tavte goran ew ê li pêş, ew kadirê goran ewê pitir tavte partî û tavte êketî ew ê li pêş. Yanî ev e hawkêşeyeka diristkiriye ne bes li Kurdistanê bi tenê belku li Iraqê belku Rojhilata Naverast ev e hemî tebîetê wa mujtemeata ev ê pirt û belav ev ê rayeka giştî ya seranserî ne ev ê berjewendiyeka giştî ya bilind ne ev ê her kesek sehketê nîneratiya hindek kesê destnîşankirî ket ew kese di paşvemay ne. Kariya siyasî de sehtketê wekî kafir ji layekî dînî ve, sehtketê wek xaîn ji layekî neteweyî ve û ev tuhmete roj bi rojê zêdetir lê tên, berfirehtir lê tên û ew kese bi ser dikevin, ev ê pitir tund bin civakekî hosa de, çimku civakê paşkeftî sîmeta. Kî di mirovê tundrew dê di vî civakî de serkeftî be? Mixabinî be. Mamosta dayê min her ev e bû. Heger cenabê te peyveka dîmayîkê hebî tu şêy kerem kî. Spas bo mêvandariya te. Hîviya min ew e ne bes hîvî û em hemî herik ji me ji layê xwe ve wan kiryara biketin ev ê bişêtin civakekê Kurdistanî girtî. Ê dirust biketin berjewendiyeka bilinda Kurdistanî bête destnîşankirin. Piştî berjewendiya bilinda Kurdistanî tête destnîşankirin, piştî hindek prensîpên serekî bo civakê Kurdistanî têne danan, piştî hingî her layenekê siyasiyê Kurdistanî hukimraniyê biketin, nik min û nik te û nik her hawlatiyekê dî gelek cêwas nabîtin, çimku berjewendiya bilinda Kurdistanê eva beşek jê berjewendiya min û te û yê dî û yê dî ye. Ya parastiye vî demî me çi qeyran Kurdistan nabin pîviya hatina wê roj. Mamosta zor zor spas bo cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me, rûniştin gel te cihê serferazî ye. Spas. Zor zor spas. Belê bîner û guhdarên zor berêz, spas bo hewe ku hîn bînerên me bûn û guhdarên me bûn. Heta xelekeka dîş êvara badînan mala we ava.